Belê yek ji mijarên girîng ku niha li Sûriyê li ser tê rawestandin, munaqeşeyek gengeşeyek gelek berfereh di vê derbarê de heye. Guherandina sîstema perwerdeyê li Sûriyeyê, guherandina bernameya perwerdeyê li Sûriyeyê, nivîsandina hin xalên olî girîng di bernameya perwerdeyê de û dûrketin ji rewşa zanistê. Serokê Yekîtiya Mamosteyên Rojavayî Kurdistanê li Herêma Kurdistanê Hesen Qasim li Stûdyoya Kurdistan 24 mêvanê min e. Bi xêratê Kekê Hesen. Spas. Kekê Hesen ev mijar niha li Sûriye gelek li ser tê rawestandin munaqeşeyek gelek berfereh derxistiye. Ti vê sekna Tehrîr El Şam çawa dinirxînî? Çima wisa kirin? Ez spas. Wellahî guhertin baş e hek di aliyê pêşketinê de be. Lê ev tiştê ginhaka bûye teban hîn tu biryar pê nehatiye stendin hîn gengeşe ye. Amadekarî ye. Amadekarî ye. Belê. Lê ev nêt heye yanî nêta guhertina bernameyê. Guhertin wek me got dirûrî ye. Lê em rabin sîstemek ew rêbazek dînî muteterif têxin dewsa rêbazkî unsurî ê rejîma Esedî çû. Ev ne çareserî ye. Çareserî li canên muxtes hebin, fosfor hebin, xuberaê terbewî hebin, heçî wek dibêjî gelek hene wek dibêjî di va mesela de kar kirine yanî. Rûnên û li gor pêşketina alemê de çêdibe, hîn em ê ji niv de vegerin serdemê cahiliyetê û çîkî ev çênabe yanî. Niha li li Röportaja me de jî diyar bû Kekê Hesen. Mesele bi awayekî biçûkkirin li mesela ola xiristiyanan, ola mesîhî, bi awayekî biçûkkirin ya ola cihûtiyê. Yanî ev yek rewşa Sûriyeyê îro bi xwe jî naxê metirsiyekê de rewşekî xerab de kerem ke. Tekîd e veya yanî Sûrî ne sinfek tenê ye, ne qewmiyak tenê ye. Wek em zanin pê Erê Sunnî hene û Elewî hene û Mesîhî hene û Drûz hene her yek û Cihû hene yanî divê mirov mesailê edlecî îdeolojiya em nexin nav rêbazê xwendinê ge inu ji bo metirsîkê çêneke ji van kesa re yanî bi rastî ana ana meselen ez îro mamoste me. Du talibê me hene, yek yek sunnî ye û yek mesîhî ye li kêleka hev daniştîne, rûniştîne. Ê çawa ji we re bêjim wela evana mulhid in, evana wela navê çi dal in, evana çi nabe. Yanî evaya kerahîkê dixuliqîne, evaya wek dibêjê Metirsîkê ser pêşroja miletê Sûrî bi şekil am. Niha mesela perwerdeyê kekê Hesen, niha mesela perwerdeyê di hemû civatan de, hemû civatan de, di hemû dinyayê de jî wisa ye, yek ji bingehên herî muhîm ya civatekê tê lidarxistin. Belê. Gava ku te destê xwe avête rewşa perwerdeyê, tu pêşeroja miletê, milet jî yan dixê metirsiyê de yan jî dixê riyekî rast de. Rast. Kerem ke ev dilgiraniyên ku li Sûriyê rû didin di vê çerçeveyê de tu çawa dinirxînî? Erê yanî dawekariya gin wellahî vî miletî wek em bi erebî dibêjin eslemet telîm. Yanî telîmê têxin îdeolojiyakê Mumkin e sibê efkarên cîhadî bi va îşkara çêbibe, sibê wan têxe izlekê de, wan mesailên xerab yanî. Gelekî yanî wed'ekî xerab de sibê mumkin e tehdîdekê li ser ser ewlehî ewlewiya wek dibêje ewlehiya Sûrî û a alemê gişî bistîn. Man haka ev ev tiştê gi dibin DAIŞ û xeyrî DAIŞ û ana ev giş Mesailna yanî perwerda îdeolojiyek îslama siyasî, îslama wek dibêjî muteterif a cîhadî dixin serê va kesa de. Û em zanin ev kesê din haka hatine yanî ji wê ji wî wê kaniyê hatine. Yanî dixwazin vê fikra xwe bisepênin li ser dewletê. Dixwazin, belê. Belê. Dixwazin bes ez dibêjim wê ne ne serkeftî be ji ber çi miletê Sûrî nema ew miletê cahil e ya mesela 15 salê wî di şer de ye yanî gelek tişt fêm kirine mesailê îro di serdemê demokratiyetê ye serdemê mafê mirova ye tu ji niv re bê helwestikê daxe û xelkê gişa dûr bike û tu xwe tenê ev çênabe ev nameşe. Tu dizanî kekê Hesen yanî bi rastî mesela li Sûriye piştî ku ev ev şoreşa çêbûyî jî yanî metirsiyek taybetî li ba mesîhiyên li Sûriye çêbû. Tu dizanî li çend cihan êrîşî ew çamên sersalê ê ku danîbûn êrîşî kirin şewitandin. Ev vê yekê yanî metirsî li ba wa dirust kiriye, dibêje pêşerojeke me li Sûriye nîne. Yanî dewleteke di sala 2024 a, 25 an de bibûre em ketine 2025 an de. 2025 an de li hemberê miletê xwe pêkheteyek muhim li Sûriyeyê çawa dikarê wisa tev bigere? Ez dibê qey yanî ev projê hanê wek min gavka cî got nare serî. Belê. Mefrûd e. Taban kesin hatine bi biryarek duwelî hatine ne hema wilo hatine bi xwe bi hêza xwe bi çîka xwe ne wilo bû. Ev îsal deh sal wan li Idlib nikarin derkevin meselen zêdeyî hidûdê Idlib, zêdeyî sînorê Idlib. Ê ewa mirin wilo hatin biryarek duwelî hat stendin. Ev biryara duwelî îro divê ew zemanê bide ji miletê Sûrî, ew zeman be ji miletê Sûrî re ge wek dibêje jiyana wan bi aramî derbas be, ge pêşketin çêbibe, ge miletê Sûrî li xwe vegere, ge wek dibêje projeyê xwe, bercewendiyê xwe bimeşîne. Yanî ev mesailê ginhaka dikin bi rastî mirov ditirsi jî in wela hemû wizera anîne ê xwe danîne. Heme muderayê am anîne ji kesê xwe yê gil Idlib. Yanî kesî meselen yekî file bînin, mesîhî bînin, yekî kurd bînin, yekî çerkes bînin, yekî yanî hema giş Baş e yê kurda em ê çawa bikin kekê Hesen yanî ti mijarê gelek giring behs dikê. Yan nuha Rojavayê Kurdistanê. Belê. Ya rastiyeke Rojavayê Kurdistanê jî heye weke cografya, parçeyekî Kurdistanê, miletê Kurdî li ser. Û niha piştî ku ger proseyekî demokrasîk em hêvî dikin ku li Sûriye rû bide, xelkê Rojavayê Kurdistanê vegerine ser mal û barên xwe, cihên xwe. Rewşa perwerdeyê Rojavayê Kurdistanê dê çawa bê kekê Hesen? Wellahî divê heger felen umûr wek dibê destûrek nû hat danîn, sîstemek nû bi alî pêşketinê û demokratiyetê û mafê mirova hat danîn, wê miletê Kurd jî ekîd wê tev lê bibin yanî. Lê ê me wek miletê Kurd em dibêjin divê xisûsiyak me hebe, taybetmendiyek me heye wek miletekî ser erda xwe yê tarîxî yanî ne Mero li mesailê wan nenere, ewana dixwazin tarîx gişî bizewirînin. Baş e nuha gelek mijarekî bo me giring wekî Kurd Kekê Hesen nuha tu Serokê Yekîtiya Mamosteyên Rojavayê Kurdistanê li Herêma Kurdistanê yanî destûra Sûriyê de divê perwerde li Rojavayê Kurdistanê bi Kurdî bê? Belê. Belê kerem ke. Yanî ew niha wek niha li vê derê li Kurdistana Iraqê wek dibêje nemûne ye yanî nimûnek gelekî serkeftî ye. Yanî dikare bibe modelek. Bibe bibe yanî ana ê me menatiqê me hene piraniya wan Kurd in em wek dibêje em ji bav û kala de bi sedsala em di cihê xwe de ne heqê me heye mafê me heye em xwendina xwe bi zimanê dayika xwe bixwînin yek. A di duwa Ev mesela iqsaî tune be, mesela yanî qiyemê tesamuhê, qiyemê wek dibêje aştiya navxweyî, yanî ev mesailê hanê mewcûd bin ge mirov karibe fiilen vî vî van îşkara perwerde bike bi ser li ser sîstemekî serkeftin, ser sîstemekî pêşketin. Yanî ev tetewura tarîxî îro bala xwe bidê bê çi kirine meselen. Kerem. Di dersê zanistî de dersin hene ser tetewur dîmax yanî mejî. Ew lexo kirine giş çênabe ew e. Mesela meselen tiştin mîjo hene tarîxî hene. Heqaeqa gişa nefî dikin bi meselen Zenûbya ew melîka Tedmura merûf e yanî di tarîxê de dibê ew kesekî xeyalî ye ew ne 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 rast e ev Tiştekî wilo nîne. Tiştî ewlo nîne. Yanî gelek tişt danîne ji xeyrî ji bilî mesailê dînî danîne tiştin yanî in wela wekin haka jî me got wela ev kesê cihû û file Evana kes in wek dibêjî dal in. Evana wek dibêjî xwe winda kirine di mesela dînî de, di mesela çîkî mulhid in, kafir in îla axirî. Ê wek Kurd ê me em hêvî dikin bi inu aramîk çêbibe û em jî wek cihê xwe bistînin yanî û helwestek me yî wek dibêjî yek helwestek me hebe. Ê umûmê Kurda gim karibin li pêşiya van metirsiya bisekinin yani û em karibin ispat wicûda xwe bikin, em nasnama xwe wek dibêje bisebitînin. Dîroka xwe jî. Dîroka xwe. Yani ew ew min dixwest ez werime ser wê mijarê kekê Hesen. Yani gava ku niha mesela li li Başûrê Kurdistanê tu sîstema xwendinê temaşe dikî bêguman wekî ku te jî kerem kirî Yanî dikarê bibê modelek serkeftî, modelek ku li Herêma Kurdistanê serkeftiye, li Rojavayê Kurdistanê wekî nimûneyek, weke modelek were wergirtin û dîroka Rojavayê Kurdistanê jî lê bêguman were zêdekirin. Kerem ke Keke Hesen. Belê. Vê derbarê de tê çi bêjî? Ekîd zanê. Belê. Çi bêjim yanî li rêbaz ez ê pişkekî ser rêbazê biştexilim. Rêbazê min haka li Sûrî ê hikûmeta Be'es ya rejîmê a berê bibûn rêbazin kevn. Gelek tişt hebûn yanî çê dibûn em me nikarîbû wek bêjî me çê kiriba. Ana li Kurdistanê Rêbaz natînin, rêbazin Ewropî ne. Yanî em dibêjin dimeşin bi bi tetewur û bi pêşketina ilm û zanistî û îlâ axirî. Em dixwazin fi'len rêbazin nû hebin bê îdeolojî, bê parastin ji mesela îdeolojiyetê. Yanî ev tiştin gelekî nema nema tê hemûl dibi yanî bes. Yanî her reîsek bê divê divê ber rêbaza li gor kêfa xwe çêke. Ev jî wilo çênabe. Te fêm kir. Rêbaz nasnama dewletê ye, rêbaz wek dibêjî ayînka no ji xelkê re no ev dewlet pêşketiye ne pêşketiye. Belê. Binamaya zanistê ye. Binamaya zanistê ye. Belê. Ême hîn gelek heta ê Iraqî jî ê hikûmî ê Iraqî jî ew jî rêbazên wan kevn hene. Gelek gelek spas ji bo te Kekê Hesen Qasim Serokê Yekîtiya Mamosteyên Kurdistanê ê Rojavayê Kurdistanê. Li Herêma Kurdistanê tu mêvanê min bû. Sax bî, memnûn.